Hêza wan a li hemberî gerîla nemaye, pûç bûye. Ji bo wê bi desteka teknîka zêde li hemberî tunelên şer ê hevala, rojane çekên kîmyewî û gazên jehrî bi kar tîne. Li hemberî van çekên kîmyewî û teqînên mezin, gerîla bi derfetên herî kêm û şert û mercên zehmet de bi îradeyekî pir mezin li ber xwe dide. Em jî qadên berxwedanê ê di Şehîd Şahîn de li hemberî her cure êrîşê dijmin di nava berxwedaniyekî mezin de ne. Dijmin li vir çend cure kîmyasalan bi kar tîne. Vaya. Temiz var, baş dikî. Nîvî spî ye, nîvî reş e. Ev hemî tesîrê kîmyasalê ku bi kar tîne. Bêhna xwe pir giran e. Dîrek singê meriva digire, meriv bê nefes dimîne. Rengê xwe reş e. Wekî tozê ye. Ha wekî tunelê de jî xuya dikin. Her der reş dikin. Wekî tawana va derdora. Pir belirgîn e. Cureyê ku bi kar tînin hemî li wî şêwazê ne. Îro ya ku qadên berxwedana Zap di Avaşînê de li hemberî me şer dike ne artêşa Tirk e, çekên kîmyewî û teknîka NATO'yê ye. Ji tirsa xwe a li hember gerîla cihê ku xwe bi cih dikin bi keşif, dron, mobese, sîstemên alarm, radar û her wekî din dixwazin xwe biparêzin. Heman demê tunelên şer bi teqînên mezin dixwazin bigirin û bi vî rengî çekên kîmyewî bi kar tînin. Ji ber cesaretê wan nîne bikevin tunelên şer, qemere û feneran dixin serê heywanan û dişînin hindir. Kîmyasalê ku di hindir de tê karanîn hemî bi wê şiklê yanî dema tunela va dubara va evê va dizeliqe cihekî va dizeliqe bayekî de lê bide ser mesela meriv tunelê de pêlê dike toz pê re radibe. Dema toz radibe kîmyasal dîsa dikeve devreyê de. Ji ber wî mesela di wan tunelê de tu car bê maske hereket nakin. Dijmin li vir çend cure kîmyasalan bi kar tîne. Ev ev cure kîmyasalên ku bi kar tîne di tunêlan ve dizeliqe, hatin û çûyînan de wekî tozekê aktîf dibe. Cur bi cur rengên vê hene. Me dîmenê vê girtine û wekî belge di destê me de ne. Dema heval tên û diçin cilan wen dimîne û por we dimîne. Li hemberî vê gor derfetan tedbîrên me jî hene. Lê ji ber derfetê guhertina cila nîne, heval bi cilê şil radizên û radibin û kar dimeşînin. Li vir hemû hevalê jin ji ber vê yekê porê xwe jê kirine. Li vir jî mesela pir belirgîn e mesela ser tulumê avê em lê dekin. Pir pir xweş diyar dikî. Hemû reş bûye. Îro qatekî zer jî hate ser. Ev kîmyasalî îro bi karanî bi tevî gazên bi bîberê ve du cara bi karanî. Niha em berê xwe bidin wî milî. Vê ava zer mezekin. Kanal, kanalê avê mesela cihê cihê kîmyasal, cihê bê kîmyasal hemû hisa diyar dibin. Dema kîlekê wê de bayekî piçûk jî derbas be ev hemî radibe dîsa dikeve hereketê. Mesela wekî pêşiya fenerê de jî xuya dike. Toz e hemî. Hemî toz e. Ev toz him rû him çav him qirik dişewitînê. Ava zer. Ava zer e. Ew îro wisa bû. Normalde avekî zelal bû. Ava dilopa ye, vir de di jor de dilop dike. Rengê xwe zer bûye ji ber kîmyasalê îro. Ew vir jî biçîne bak vir jî pir belirgîn e. Hemî toz bû. Niha ya herî belirgîn kîmyasala zer. Heval ev jî îro bi kar anîn bi tevê gazê. Kîmyasalekî zer e rengê xwe. Karî dîroka îro jî bêjî. Rengê xwe zer e bêhna xwe nîne. Mirova sist dike. Dilê mirova sist dike. So wekî ku çawa bêjim tarîfekî balkêş e. Yani îro aspirator pê ketîbû, jeneratör pê ketîbû ji ber wê hemû li vir kom bûne. Aspirator hemî kaş kiriye avêtiye vî milî de. Wekî ku hûn dibînin mêzekê berê wî hemî hatiye heya vir jî hatiye. Bikişîne hava heya vir jî bikişîne. Rewşa jeneratörê diyar e zaten. Heya pişt xwe jî avêtiye. Heya piştê jî avêtiye heya wan vera. Kîmyasalê beriya niha jî karanî bûn ew ê reş me bên herdê me dîmenê wî jî kişandin.